لە مەدانە سیاسی هەرێما کوردستانی هەنێک کەس دەبێژن تۆپ لە جەمعیەکیتیە پارتی و گۆرانژی چاوەڕێ پاسا یەکیتینا لە یەکیتی نە بخۆ دکارێ گۆل بکە و نە ئامادەیەژی پارتی و گۆران بێ پاساوی گۆل تۆمار بکەن هەیامەکە بەحەس بەحسا نزیک بوونایی یەکیتیەژە پارتی هەیە ئاستی ڕێکەفتنەکەدن لە گەل پارتی هەف ئاوای ڕێکەفتنە استراتیجیا بەرێ ئەوژی هەم ئالی گرێن گۆران و هەم بەشێک ژە ئالی گرێن یەکیتی درگران کردیا هەرچەندە بەرپرسێن یەکیتی دەبێژن نە ئامادەنە لەسەر حسابە پشتگۆ خستنا گۆران و ئالیێندن لەگەڵ پارتی ڕێکەڤن لێوێژی دەبێژن گۆچارە نویسە هەرێما کوردستانê گرێدای پارتی و یەکیتیە بەشێک ژێ سەرکردە و کادرێن یەکیتی دلگرانن ژوێ نزیک بوونێ ڕێکەفتنە یەکیتی و پارتی ببێت سەردەما لاوازبوونە حزباوان ji ber berê dû nimûneyê nîzîkbûna yekîtî ji partî bûne sedema lawazbûna yekîtî bi gotina hinek ji rexnegiran rêkeftina stratîjiya tevgera goran bihêz kir beşekî berçav ji kesên narazeyî ji nav yekîtî derbasî navgoran bûn bi vê yekê jî yekîtî nîvê bingeya xwe ya cemawerî ji dest da bi taybetî lê parêzgeha Silêmaniyê herwiha rêkeftina yekîtî û partî lê sê Huzeyrana sala 2013 بۆ درێژکردنا هەیاما ویلایەتە بەرزانی بوو سەردەما wê yekê گۆ یەکێتی دە هەڵبژاردنەی پەرلەمانێ کوردستانێدا هژمارە کورسیên xwe jê 29 کورسیان kêm bike ji bo 18 کورسیان din hade ji egera piştgû xistina goran û rêkeftin digel partî da bi gotina hindek ji rexnegirên nav yekîtî û dervê yekîtî jî hezbawan lê berdem çend egeran de ya yekem goran rêkeftina xwe ya siyasî digel yekîtî de helweşêna û havrêgî li Silêmaniyê vegerê qonaxa pêş 2013 divê haletê de jî goran wek hêzeka xwedan cemawer lê Silêmaniyê dest dike bi rexnegirtin lê yekîtî ji ber yekîtî jî wek şerîk li desalatê dibînê pêvê jî egera wê yekê bihêz dibe ji rûyê cemawerî ve yekîtî lawaz bibe û beşek ji cemawerê yekîtî hav awayê sala 2009 rû li goran bikin duyem ji niha de beşek ji serkirde û kadrên yekîtî narazîne ji wê yekê got yekîtî bê piştgûxistina goran ji partî nîzîk bibe ew serkirde û kadrên yekîtî hav awayê kadrên goran rejdin li ser guhartina sîstema siyasiya herêmê û rastkirina hevsengiya hêzê li herêmê ji ber wê tê pêşbînîkirin ew beş ji kadr û serkirdeyên yekîtî neçine jê rêkeftin legel partî دوێ حالەتێ de jî arîşeyeke dinya navxweyî rû lê yekîtî dike arîşeyên nav yekîtî aloztir dibin ev jî di demeke dirêj de lê berjewandiya goran dibe ji ber bingeya cemaweriya goran bêhêztir dibe û ji aliyekî din ve jî lê berjewandiya partî de ya ji ber bi alozbûna yekîtî partî dikarê baştir xwestek û daxwaziyên xwe bicespîna sêyem pênaçe yekîtî lê egera piştgûxistina goran jî bê wergirtina imtiyazên berçav li gel partî rêbikeve herwiha partî jî amade ye her wek ji daxuyaniyên wê hizbê ve derdikeve hinek imtiyazatin bide yekîtî wek pêdana serokê perleman zêdekirina wezîrên yekîtî hevbeşkirin lê dahat bê taybetî jî dahata betrolê herwiha ji bo got beşek ji cemawerên yekîtî razî bin eger heye destkariyan mûçeya bêkirin bi awayekî ew nerîn li cem welatiyan durist bibe golê egera rêkeftina yekîtî û partî rewşa welatiyan jî baş bibe lê gorî her sê egeran bê nerîne hinek ji şarezayên rewşa herêmê lê egera piştgûxistina goran û rêkeftin li gel partî li hember hinek imtiyaz naçara baca giran bida ji ber wê divê qonaxê te bo yekîtî baştirîn sînaryo awe ye her du aliyên serekeyên arîşeyên wata goran û partî li ser destê yekîtî rêbikevin